Beriya çend roja li bajarê Hesekê jinek hat qetilkirin. Li vê şideta û enfa qetilkirina li ser jinê tê kirin em şermezar dikin. Wek hemû mukewînatê li Hesekê jiyan dike îro wek îdara zatî hegemina dikin ku îro 10 salê wêna berxwedanekê dike hemberî qetilkirinê, hemberî şidetê, hemberî çi mafê jinê ku tê sivandin em dijî wê disekinin. Îro wek seknekê li cem me hewl Dîwana Edaleta Hesekê me beyanek da edaletê ji ber ku jine hat kuştin bi temenê xwe bi temenê xwe biçûk yani ev temena biçûk hat zewcandin xesbin bi zorayînî hatî zewcandin dema heftekê de ev jinaya bi yekî dir derketî reviyay ne mafê aîleyê dibê em hatinin ara xwe bişon bi kuştina wê. Yani eva zewcandin bi emrê çûk zem zembê aîleyê zembê bavê zembê apê ye îro eşîrak dû wê keçikê derketin bi sîlah dû ketin wê li çolê avêtin wê kuştin. Çi zembê wê bi emrê çûçik ha zewcandin çi bi wê bike nayê çima anaka dema mehkeme çê bibin ser jinek qasir çima divê bavê aîle Mesûlê wê yê ji ber ku temenê xwe biçûçik a ge du hêjda ket ew îrada xwe distîne. Yanî ji ber wê na em dijî zewaca biçûçik in wek aneka em dibêjin li li hemû dinyayê deng bikin bang in qetilkirina jinê tezîba jinê em dijî wê ne. Yanî heqekî wan heye bera bên dîwanê rûnê li edaletê rûnê bêheqî ku lê wî aneka em dixwazin ji hemû kesê ku bi edaletê bang dikin bi navê edaletê Li ser vê bûyerê bê sekinandin ji ber ku qetilkirin di bajar di bajarê me de ro bi ro zêdetir dibe, şidet jî zêdetir dibe. Yanî wek ana ku em di mala kar û xebatê jinê em dikin rastî şidet ge lêxistin be, ge îxtîsab be, ge çi be ser vê jinê tê kirin. Em dixwazin edaleta me li ser vê bê sekinandin û hîn hikmekî adil pêk bînin. Civaka me divê sîstem yanî yanî wek fikir û adat û teqalîd bê guhartin. Yanî wek îro jinek hat revandin ya hat iqtisabkirin bê kuştin na. Ev fikra divê bê guhartin. Çilo bê guhartin bi perwerda. Di perwerdeyê me li nav civakê jî bê belakirin li hemû bajara rastî nav hemû mukewinatê gi teng gi kesek dinyayê nedît ji xeyrî gi heywana ya şînkayê ji xwe re diçînin û datînin. Dinya na mujtema nedîtin. Erf û adatê xwe nî kev gidane dû pê dimeşin gi jin bê kuştin wek wek heywanekê bikujin. Yanî anaka ew rapora gi gi meqtaa vîdeo gi ji me re hat gi tu bibînî yanî dilê însaniyetiyê însanetî gi me re hebe dilê me re gelkî pê pê êşiya. Yanî wek gi tihar ser heywanekî gi hatî ferîsa xwe bikuje. Yanî li vê dekê di nav civakê de gerek neyê qebûlkirin, berî wê jî em bê sekinandin û di nav civakê perwerde bê çêkirin û edaletî bê meşandin.